Mukewinatê dîn giştî bikî. Em dixwaziya xwe ji Tehalufê Duwelî dikin ew ya kewna quwê musaede ji Quwat Sûrî Demokratî ser erdê wê derek ser qada ser Daîş û Daîş îro nema. Em dixwaziya xwe ji munezemên duwelî dikin, ji munezemên mafê mirov dikin, ji Selîb el Ehmer dikin. Çi munezemên duwelî hene ku muxtesin bê vê meseleyê heqanî dixwaziya xwe ji wan dikin. Hûn zanin nêzîkî 2000 Kurdê me yên Rojava bêhtirî wan xelkê bêjin Kobanê ne, devera Kobanê ne. Heta niha çarenivîsa wan ne diyar e, çarenivîsa wan kes jê nizane. Ev kombûna me ya girtina me em niha vê derê kom bûyî ji bo em peyamekê bigihînin wan hêzên navdewletî, hevpeymanên navdewletî, rêkxrawên navdewletî û çarenivîsa wan kesên hane heta niha ne diyar bê diyarkirin.